Mehmûd Reşo endamê Mala Êzidî ye li herêma Cezîrê. Bi rastî enî ne tiştekî ne di dîrokê de û heya vê dawiyê jî gelek car dubare bûye. Yanî tu karibî dewleta Tirkî dijminekî taybet. Yanî him êrîşê wê li Efrînê ji xwe gelek gundên Êzidiya li Efrînê hebûn, li bajar hebûn. Him êrîşê wê li Serêkaniyê milet çawa koçber kirin li her derê. Him êrîşê wê li Kobanê, him êrîşê wê ê gelek car dubare bûye. Li Şingalê yanî heya şehadeta Mam Zekî Şingalî yanî ew ew meczera a DAIŞ bi heqê gundê Koço anîbûn çû salvegera wê derê li wê derê hazir bû salvegera meczerê bû di di rê de dîsê teyarê ê Tirka ên dijmin ew îstihdaf kirin û şehîd xistin. Yanî dema vê dawî berî çand roja jî hevalê Zerdeşt serokê ê Quwatê Parastina Şingal bû. Yanî ew jî karê wî him ev quwat him jin û xort ê Şingalê ne ji bo xwe biparêzin, axa xwe biparêzin, cografya Şingalê şin êrîşên DAIŞ biparêzin, îtîmada xwe kirin ser nefsa xwe. Ji xwe ji destpêkê de dema DAIŞ ket Şingalê de pêşmerge reviyan ew hîştin. Yekîtiyên Parastina Gel bi mecmûa gelkî çûk rêve kirin. Bi hezara jin û zarok û kalimêr hatin rojava wan rêve kirin û gelek jî şiwan şehîd jî ket ji xwe em bejna xwe li ber hemîn şehîda em ditewînin. Vê dawiyê civaka Şingalî dixwastin Ji xwe re hêzekî çêkin, ji xelkê Şingalê, ji Êzdiyê Şingalê, ji jin û xortê wan. Berî çend rokî jî dîsê teyarê wan ên dijminên Tirka hevalê Zerdeşt û sê hevalê wî şehîd xistin. Tevî jî van qewetana rêz û îhtîram didan hikûmeta a merkezî a Iraqê heya ala wan jî heya ala wan jî li wê taxê li wê taxê li cem wan yanî bin di ala wan de jî yanî ev ya dewleta Tirkî ji xwe rexna herî mezin yanî dibên dewleta merkezî a Iraqê ser ser tiştê wa qebûl neke. Yanî ev ya mesûliya wê ye gava hêzekê bin ala te de ye û dewleta Tirkî were têkeve ecwaê Şingalê de û dubare bike û van hevala şehîd bixe bi rastî jî ev ya tecawizeke ser siyadeta dewleta a Iraqê a merkezî û dîsî jî ev ya karekî bêexlaqî ye, karekî irhabî ye, karekî îcramî ye. Daxwaza me ji hemîn dewletê netewî, mifawedî, Umem Mitehîde, Tehalifê Emîrkî karibin van êrîşa bisekinînin û teyarê dijmin dîsê civaka me îstihdaf neke. Îşa herî mezin. Ev e îşa herî mezin. Yanî mere karê vê pirsê ji wan bike. Yanî çima, çima hûn bêdeng in? Çima ev êrîşê Tirkî li ser menatiqê, li ser li ser civaka a min, çima hûn bêdeng in heya niha? Ji xwe ev e ya vê pirsê dibê mere ji wan bike. Çima heya niha bêdeng in? Yanî çi kirine van? Evana însan e, yanî di welatê xwe de ne. Êrîşî kesekî nekirine. Axa xwe diparêze. Civaka xwe diparêze. Ji xwe aveya daxwaza me şiwan in ge bêdeng nemînin û ser vî van ev karên êrîşên dewletên Tirkî ser wan bisekinin. Û dîsê jî yanî tu lê bifikirî yanî tu karibî serokê DAIŞ murşidê wan î ê herî bilind ê e'la ji DAIŞ re Erdogan e. Yanî zihniya wî silûkê dewleta Tirka, silûkê Erdogan û silûkê DAIŞ yek silûk e, yek rê ye, yek icram e.